Tu ji wê merhelê jî xilas dibî tu hatî merhela sifê niha wanekî tu hatî hatine bajarê Qamişlo, bajarekî ferehtir. Tu lê dimêzênî hemû çimento we binayetê wê çimento ne, însanê wê nakê, rengê wanekî, danûstandina wanekî, ticareta wê nakê, ferehbûna bajar, rengên ku hundirê bajar de di hingî de Cihû hebûn, xiristiyan bûn, kurd bûn, ereb bûn. Te gelek milet didîtin, tu hingî difikirî te digot birer yanî ez ji merhelekê hatime merhelekê, ji wê merhelê jî ez hatime ketime merheleke din de. Di hundir wê merhela îdadî de hinek zehmetî dihatine kişandin. Ji ber em tenê bûn li vê dê. Ê xwarina xwe me bi destê xwe çêdikirin, çekê xwe me bi destê xwe dişiştin. Xanî bi kirê bû. Zerfên aborî pir zehmet bûn. Îde di hundirê bajêrê de ne wek zerfên ku tu di malê de bi her tiştê te jiyana te di malê de diqedihê, her tiştê te hazir e cem te. Dema ku tu tê bajêr îde mesrûfeke zêde divê. Aboriya te gelekî bêhtir serfayînakî bêhtir dibê. Malbat nema karê îde wek berê ji te re biqedimênê. Ew wed'ê wê demê bi wî rengî bû yanî ew reng hat teğyîrandin. Yê tu mecbûr bûyî dîsa tu tu wek kurdî gotinek heye li gor cilka xwe îde gava xwe bavêjî. Tu îde sînorekî ji xwe re deynê li gor hundirê wî sînorî de tu Yek jê di parastina xwe bike. Parastin jî wî wextê parastineke zor dibû. Di wê demê de Qamişlo yanî aramiya wê ne ji aliyê xortan ve pir pir zehmet bû. Wilo xas ez bêjim di Qudûrbek de di di Mehetê de meşakil çêdibûn. Grûp ma grûp xwe didane hevdu. Car cara diketine pêşiya me der me dixistin, car cara em têşandin. Yanî yek hesek ji wan yekê şevekê tê dema ku êvara dewama me pişt nîro bû şeş hesaban dibû reş teqrîben em ji medreseyê derketin hatin ew grûp dihatin yekê li te bifitlê pihînekê li defterê te bixêtê defterê te hema bavêjî dosekê diyê li te kom bibin yê di wî alî de jî bi rastî jî zehmetî dihate kişandin. Heta te ew wexta serrast kir demek diçû.